Belê Seyran ez ê ji te re bêjim û ji guhdara jî re bêjim mijara me îro li ser çawa tê karibe lêvên xwe mezin bike ew xeltan me amade kirine li ser vê mijarê rastî gelek xelk gazina ji vê yekê dikin xasten ew ê golê ve watenik bin Seyran û bi taybet keçik belê me hin xelta amade kirine em bi hêvîna gol gor dilê guhdara. Belê guhdarê me xelta menî yekemîn bûjenên dikevin nav de bîkumbawder û xemîrê û neşa. Dibêjin tê kevçîk biçûk ji bîkumbawder tevl û kevçîk biçûk ji xemîrê bike herwiha kevçîk ji neşa tê vana gişa tevl û hevdû bike seyran dibêjin tê tevl û hinik mast bike tê wana li hev xita bibe wek merhemkê tê vêna deyne ser lêvên xwe nêzî ribik saetê tê bihêle Dikare vê xeltê di heftiyê de sê carî bi kar bîne wê ew bibe alîkar te re gilêvên te binepixin yan jî mezin bibin. Neda yanî wek ku ge xemîrê bîkim bo de revaya nan dinepixin wê wilo lê van Belkî ser bextê wa. Bextê wa be. Xelta menî di dua bûjenên dikevin nav de ew şekir û şîrê bodra têvana kevçîk biçûk ji şekir tevlû hinik şîrê bodra bike tê her wiha ava gula tevlûwa bike seyran ew jî tê li hev xita bibe wek merhemkê tê wêna deyne ser lêvên xwe tê bihêle ta ku ziwa bibe dûra dibêjin tê qetik bûz bîne Tê ser lêvê xwe bide berî got wê merhemê yan vê xeltê jê bibe. Ewaya jî wê wê alîkar bi te re wek got dibêjin ew bûz wê bihêl bêhtir bine pixe lêvê te. Dûra tê dîsa bihêlî piçkî ta got dîsa ziwa bibe. Dûra tê ser çavê xwe û lêvê xwe bişo wê ev yek jî dîsa alîkar bi te re gilêvên te mezin bibin. Neda bi rastî wê carê te got şekir ji bona teqşîrê jî yanî wê lê vê biqeşirîn jî wê mezin jî bike. Herî wilo yî Seyran ev xeltê ku em dibêjin ew nerm jî dike yan naem jî dike û dinepixîne jî. Wextê te qala bûzê jî kir mero ava cemidî bi xwe ve dixwe lê vê mero jî giran dibin ca. Belê. Xuyayî mezin dike. Xelta sisiya bûjenên dikevin nav de vanêlayê û vîtamîn E û hingiv her wiha zeyta gwîza hindê. Seyran dibêjin tê kevçîk ji vanêla bîne tevl û kevçîk biçûk ji vîtamîn E. Ev vîtamîn E bi rastî li saydaliya tê peydakirin. Her wiha tê hinek hingiv tevli wê bike û dê dikevçî ji zeyta gwîza hindê tevli wê bike. Tê vana gişa tevli hevdu bike tê têxin nav ava germ de tê germ bike. Seyran dibêjin divê vê vê yekê germ bike ta hevdu bigire. Dûra tê bihê li bicemide, dûra tê vê xeltê di rojê de du carî ta sê carî tê bikar bîne. Xelta menî çara di rêzê de û bûjenên dikevin nav de wenzerîn û darçîn. Dibêjin tê hinik wenzerîn tev li hinik darçîn bike û tê deyne ser lêvê xwe nêzî 5 deqa tê bihêle avaya wê bibe alîkar bi te re gilêvê te mezin bibin û xweşik bibin. Seyran qirfê yan darçîn ew dema gomero datîne ser lêvê xwe yan çi derê dijî Piçkî çewitîne ji ber wilo min ji guhdara bêjin. Şêrîn jî dibêjin. Ne ne şêrîn wilo wexta gumero dixwe wilo piçkî tûj tê yan jî dijwar e tema wêna seyran. Ji ber wilo ew ê lêvê piçkî bişewitîne ji ber wilo em dibêjin netirsin ti tehdayê tune ye. Ê wek got dibêjin ilî ilî bidûyî cemel. Belê seyran ilî cemel bidûyî tehemel ne wilo ye. Xelta menî din dirêzê de dîsa bûjenên dikevin nav de wenzerîne û xemîrê ye û şîrê bodrayê. Tê kevçîk ji wenzerînê tevl û kevçîk ji xemîrê bike herwiha kevçîk şîrê bodra wê ev bibe wek merhemkê tê deyne ser lêvê xwe bi taybet bi şev seyran ew tê bikaranîn ev xelte. Tê ser lêvê xwe bihêle ta sibehê, tê sibehê rabe tê bibîne ku lêvê te xweşik bûne û mezin bûne. Neda hema kesek ji me re netirse sibaha baş. Na lê Seyran ferza em dibêjin bes ez dibêjim wê nepixandinek besît be lê wê nerm bibin wê bêhtir bên xuyanîkirin. Xelta me nîşeşa û bûjenên dikevin nav de zeyta nana û her wiha zeyta darçîna. Dibêjin tê hinek zeyta nana tevl û hinek zeyta darçînê bike her wiha tê vana têxe nav krêmkê muretib di seyran çi krêm bi got karibe bi kar bîne tê dûra deyne ser lêvê xwe tê lêvê xwe pê bifirkîne ew jî dibêje tê dîsa tê bi şewatkê bihise ji ber ge Zeyta nene piçik tûjbûn ew jî pêr heye lê dîsa em dibêjin netirsin ew wek got dibêjin çend sanî ne yan deqak wê ew şewat yan ew êş here dibêje dikare vê xeltê rojê gişî ser lêvê xwe bihêle wê dîsa ew bibe alîkar te re gilêvê te xweşik bibin û mezin bibin. Xelta me nîtalî di rêzê de ew wek muqeşirkê tê seyran tê ji bo teqşîra lêvê ew çermê mirî ew yan ew tiştên mirî ser lêvê te jê xelas bi ew bûjenên dikevin nav de şekir e her wiha zeyta nena ya zeyta darçîn. Dibêjin tê dikevçî biçûk ji şekir tevlû çend nuqte ji zeyta Nana yan zeyta darçîna bike û tê deyne ser lêvê xwe, tê nêzî du deqa bifirkîne, dûra tê lêvê xwe bi ava germ bişo wê ew jî bibe alîkar bi te re gilêvên te xweşik bibin, her wiha mezin bibin.